سوریایا کو 15 سال بون کولera jî bîr kiribû, van her du mehên dawiyê bûye hêlîna kolerayê. Ev nexweşiya vegir êdî bi 14 parêzgehên Sûriyayê ketiye. Rêxistina neteweyên Yekbûyî ji bo Sûriyayê li defa hewa rêxist û da zanîn ku nexweşiya kolerayê ew qasî zû li Sûriyayê berbelav dibe ku ji bin kontrolê derketiye. 24,000 kes pêketine. Duhsê şemê di civateke neteweyên Yekbûyî de ku ji bo rewşa Sûriyayê hatibû danîn, amara dawîn a kolerayê hat ragihandin. Rîna Gelanî ku bi rêvebereke Ofîsa Neteweyên Yekbûyiya Hemahengiya Karûbarên Mirovî OCHA ye, di civata UNê de ragihand ku li tevaya Sûriyayê 24,000 bergumanên kolerayê hatine tomarkirin. Ji ber kolerayê, heştê nexweşî jiyana xwe ji dest daye. Ev nexweşî zû berbelav dibe û pirsgirêka herî mezin nebûna ava vexwarinê û hişka salî ye, her wiha kêmbûna ava feratê ye. Bi gotina Gelanî ji ber ku ava vexwarinê peyda nabe, xelk neçar dimîne wê ava avdaniya çandiniyê hem ji bo paqijiyê hem ji bo vexwarinê bikarbîne. Umran Rıza ku ew jî bi rêveberekî OCHAyê ye, mehaborî ragihandibû ku kolera herî zêde li Helebê berbelav bûye û dupeyre li Dêra Zorê, Reqqa û Hesekê. Plana hawarçûnê. Endama Ofîsa Neteweyên Yekbûyiya Hemahengiya Karûbarên Mirovî OCHA, Rîna Gelanî di heman civata UNê de ji bo jinavbirina kolerayê û pêşkêşkirina alîkariyên tenduristî bernameyeke sêmehî pêşkêş kir. Ji bo bicihînîna wê bernameyê pêdivî bi 3.4 milyon dolar heye. Li gor daxuyaniya Gelanî di vê bernameyê de 162,000 kes dê ji xizmetguzariyên tenduristî mifayê bibînin û ji hêla paqijiyê û dabînkirina ava vexwarinê ve 5 milyon mirov dê sûdê jê wergirin. Li hêla din, rayedarên bi rêveberiya xweser bi dinyayê didin zanîn ku sersebeba bingehîn a belavbûna kolerayê siyaseta dewleta Tirkiyeyê ye. Lewra ji ber bendavên wê ava feratê li kêmê ketiye û ji ber birîna ava stasyona Elokê bi milyonan şêniyên deverê ji ava paqij bêpar dimînin. Li gor te di kêleka danîna bernameyên hawarçûnê, çima Neteweyên Yekbûyî ji Tirkiyaya dagirker hesab naxwaze û kiryarên wê yên nêjadkujiyê nadesekinandin. Nêrîna xwe bi me re parve bike.